Yekîtiya Jinên Ciwan a bajarê Kobanê li ser pêwîstiya naskirina YPJ'ê û hêzdarkirina jinan ji bo avakirina Sûriyeyeke demokratîk li Parka 19 Tîrmehê ya li bajêr civînek li dar xist. Civîn bi deqeyeke rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan dest pê kir. Piştre axaftin ji aliyê fermandar Dilbirîn Kobanê ve hate kirin. Dilbirîn Kobanê tekez kir ku pêwîst e YPJ li Sûriyeyê were naskirin ji ber ku karibû di şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û Rojava de roleke pêşeng bilîze. Her wiha da xuyakirin ku bêyî naskirina mafên jinan û naskirina nasnameyan jinên ciwan Sûriyê bi awayekî demokratîk nayê avakirin. Cesaretekî ji bo hemû jinan. Tabî YPJ dîrokekî xwe yî kevnar e. Ne tenê ku em bibêjin di va salê dawî de ku YPJ hema wekî delgakî rabû. YPJ ser mîrasê xwe yî dîrokî, li ser koka xwe yî dîrokî ku civaka Kurd bi salan e tekoşîna azadiya xwe dide û bedelê herî giran û biha dan ku ew ê desthilatdar digotin me civaka Kurd tune kir, me xelas kir û careke dînê nikane serî rabike, lê berê pêşengtiya Rêber Apo da ku fikr û felsefa Ji bo careke din dîroka Kurd zindî bike û li ser wê şopê YPJ xwe ava kir. Ji xwe wek tê zanîn îro em ji wek Yekitiya Jinên Ciwan me civînek li dar xist. Heman demê civînê de fermandariyê YPJ tê de hazir bû. Heman demê endamên Yekitiya Jinên Ciwan tê de hazir bûn. Xwendekar û hin ciwanên ji derve. Tê de hazir bûn. Yanî me va civîna li dar xist li ser esasê derbarê pêvajo, derbarê rewşa heyî, derbarê tekoşîna me yê jinên ciwan li beramberî hikûmeta Sûriyê, li beramberî ewqas êşkenceyê ku em dikişînin, me xwest wisa em civîneke li dar bixin. Bi navê em bên Yekîtiya Xwendekaran ev civîn îro bi rê ve bû. Yanî civînê YPJ jinên ciwan. Me di vê derê de civînek bi rê ve bir. Lê ema di vê derê kesî beşdar hemû jinên Kurdan yanî di aliyê Yekîtiya Xwendekaran, di aliyê hemû xwendekar û hevalên me YPJ û hevalên me din ê giştî tê de amade bûn. Lê ema derbarê mijarê me de yanî em dixwazin fikrê me yanî wek em bêjin jin, Neqebûlkirina jin em vê tiştî qebûl nakin yanî. Wek em jin yanî nasnameya me ewqas têkoşîn ewqas yanî em di dema bê de di dema berê de heya niha di demê niha û di demê bê de yanî têkoşîne pir xweş wê wernekirine. Lê em di vê derê de em wek dizanin ev tiştê ku me re derbas bûyî ne ne xweş e ku em berbiçav nebînin. Ji ber ku ewqasê ked hatî dayîne yanî wek îro jin nasnameyeke jin pir girîng e di nav gelê me de. Û tekoşîna me.